Ez ê ha hewa ketîm bilindahîge, ez ê li serî lotke. Ve vîdeo blogê de ez ê mintiqeyên herêma me nîşa hewa kim navê wan bêjim çend qesan pê vekim. Pêşiya li ku derê me ew bêjim ez ê li Pehnavan. Pehnavan yê nêbana gundê Kalge Şiwêt Bileh de pişka Bileh yana ji navê me fehm dike Pehn Avan. Ava Pehn êqên av her sekinit Pehn bit Şiwêtit. Pêşiya min kevin rezan e. Fehmkirina navê ji ne zehmet e. Wext kil here rast hevîn kevin rezan bêjinê. Ev rezana gorebîn nihot razwênîn dorên bariyan guhîjan benan lê heyn. Bin hirda bin hirda nolê heye ev nolê biharan av lê heye havînan çikit jê re dibêjin av guncihê teqrîben navê xwe ji zilam guncihê girtiye. Do her derê berhemkê dîrokiyê heye ez ê wî nêzîkî bikim. Berîn mezin hatîn çêkirin cavên gele mezin danîn ser êk lê kifşa kurdîn ma tije seh nekîn sofî nekîn guhtîn navî malkafir lê kirî guhtîn encik navên kafir navên gele mezin wey dêwan ev berîn hinda mezin danî bin ser êk a nave neişî miravên normala wey minî te ya lê eve ne rast e miravên berê je yên hezar sal berê je yên milyon sal berê je miravên kiçik wey miravên şima kiçik tê jî miravên wasan gele mezin nebî ev ji teknîkî çekirîn wasan piramîdên piramîdên Misre teknîk çekirîn ev jî wasan çekirîn lê kurdî me jê fehm nekir hema gotîn mal kafir e lê ev ne rast e axirî piştî hewayê gele hewayê hene nizan dengê min xweş ê ne lê ez dewam kim paş vi kêriyê ve vi kêriya zar ve nala şêqaneyê hen nalge hinxewge ferhû kûra dirêja mezina şêqane dibêjinê miqavelîş ew nala hêje dîsa şêqane ya şêqane kiçik e qesa şêqane ne kurdî ya çêdibiş asorî keldanî van azmûnû ne hol bit ji medeniyetî hol bit ne kurdî ya lê pişto şêqane kiçik sarşîron sarşîron ew zinarê hewayî şîron bilind bin paş sarşîron ve sinehta wêvetir taxiya ew girê hey bilind herifteya Ev gundê hey xweş bileha. Ev gunda 120 sal berê, 110 sal berê gundê Keldanî amê, Firhan amê, Xiristiyan amê. Lê mecbûr wan da jê badin biçin. Dîvra ev gunda guha Kurdan, guhên revan got. Dîsa Hot valakirin sala 93 de Govil Beach niha ne ava ye. Em pêl biçîn nala reş av biçîke xorî zar xorî pîjan afrîn zar. Afrîn zar zazana bileha hudûdî başûr û bakurê Kurdistanê wê de ye. Paş wê ve dêra şîşana ve Pîreeyşî ya zozana nêweha nêbana van hate çiyana da nêweh heya gundê nêweh Simîgê paş wê ve Aloşa gundê Sindiyan wê vetir Ava Gûze wê vetir Heftanîne Hirva Beykur Êwilê hey ava wê gele sora Ew gundê ha nêweha nêweha nû barajê çekên pişta we. Kiror em gundê muqabil dûr. Kiror ji gundê gelek kevnî ya. Ew ji gundekî Xristiyanan vî çêbû keldanî bin ez baş nizanim. Teqrîben 300 sal 400 sal berê goyê çê çûyîn wê hêdî dê xwe girtî. Paş wê ve bêje ha bin dara gozgiya wê vetir mageha. Eva Şwêda ya sargî Şwêd Golgiyê binda Zirovge Şêxon Sêgirge Helo Bijîn Boş Golgîva Balokon Wêletir Repin Qulovon Çemokon Heleb Camon Gulasdon Mehrobe Bîre Boş wê vehêj Dêrohîne Eva herêma gelî goyan e, gundên goyan ev neyn. Ew çiyayên ha Hewson çit heta berî Erûhû. Sêrt van çiyayê Herifan bigire hervatir ev ne hemî rêze çiyayên Zagrosan in. Herson çit xwe li Başûrê Kurdistan, Rojhilatê Kurdistan dit no sekinet wê re çi Loristan e. Îran xelas dikit xwe diguhênit Belûcistan û Pakistan e. Rêze çiyayê gelek dirêj e. Vê Xankê ya. Başir ve Kêla Memê ya. Ev herêmê Hewson e. Herêmê gelek xweş e.